Dilim bû behra belek, Te av jê vexwar gelek. Dilim bû behra belek, Te av jê vexwar gelek. Cîran ez ê bi te bigirim, Bila biteqê felek. Cîran ez ê bi te bigirim, Bila biteqê felek. Cîran baz diçim sûkê, Ji te re bînim xemla bûkê. Cîran baz diçim sûkê, Ji te re bînim xemla bûkê. De têra belê xwe ke, Bibe bûka Kerkûkê. De têra belê xwe ke, Bibe bûkek devokê. Dê rabe cîran rabe rabe êdî em herin, Bila fesad û nerin dêdî ji me bigerin. Dê rabe cîran rabe rabe êdî em herin, Bila fesad û nerin dêdî ji me bigerin. Cîran cîrana min pir xweş dil ber dilê min, Cîran cîrana min tu evîna dilê min. Dilim bû behra Wanê, çem û kanî adanê. Dilim bû behra Wanê, çem û kanî adanê. Wezê teyra bas belek, bifirim ser Sîpanê. Wezê Siyamend û Xecê, bifirim ser Sîpanê. Cîran merhema dilan, tenê were lav gulan. Cîran merhema dilan, tenê were lav gulan. Bila kes te nebîne, dikevin nav di dilan. Bila kes te nebîne, dikevin nav di dilan. Dê rabe cîran rabe rabe êdî em herin, Bila fesad û nerin êdî ji me bigerin. Dê rabe cîran rabe rabe êdî em herin, Bila fesad û nerin êdî ji me bigerin. Cîran cîrana min tu evîna dilê min, Cîran cîrana min pir xweş e li ber dilê min. Êvar baş hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û bernameya we bernameya Hunervîn. Mêvana xeleka me îşev hunermendeke ciwan nûhatî ku di demeke hindik de riya xwe ya stranbêjiyê girt. Dengbêja delal û ciwan Firişte Zekeriya Efrîn. Ka em hev re bi xêratina hunermenda hêja û delal Firişte bikin. Firişte tu bi xêrê hatî bernameya me ser sera û ser çava. Spas dikim. Ka em destpêkê herin li stranekê guhdarî bikin ji te. Te çi ji me re hazir kirî, te çi amade kiriye? Ez ê stranekê hunermend Ferec Derwîş bêjim destpêkê. Fermo. Ew jî bi navê Mala Dilê Min. Fermo. Va dilê min dikole navê te. Bê tîpên evîna min û te çi şêrîn e evîna te hey mala dilê min. Va dilê min dikole navê te Bê tîpên evîna min û te Çi şêrîn e evîna te Hey mala dilê min. Hîn min germ e ji hembêza te, hîn li ber guhê min e dengê te. Ji her derê tê û tê bîna te, hey kêfa roja min. Hîn min germ e ji hembêza te, hîn li ber guhê min e dengê te. Ji her derê tê û tê bîna te, hey kêfa roja min. Hey mala dilê min, hey kêfa roja min, hey mala dilê min. Gelek spas, deng sax be Firişte Delal. Spas dikim. Gelek spas. Em dîsa bi xêrhatina te dikin ew dengê xweş ji bajarê Efrînê. Efrîna birîndar, Efrîna rengîn. Efrîn jî bûka Rojavayê. Tu dîsa bi xêrê hatî bernameya me. Firişte me her hinek komenta bixwînin ji xwe bernameya me jî bernameyek zindî ye. Rastî em ê hinek komenta jî bixwînin ka bê çi komênt ji me re hatine dost û hevalê me, hezkiriyê me, silavê min ji we tevar kesê li me guhdarî û temaşe dike. Elî Polat Meselxêr Cîhan Xelîl Îmad Xelef Hunermendê hêja û delal Silavê Miştere Bavê Rogeş Bi rastî gelekî komênt gelek in jî dirin ez wan nabînim Hekîm Holê Şevbaş Şêrîn Elmura Meselxêr Hekîm Holê Kul التحية والتقدير لكم ولضيفكم ولضيفتكم القديرة بنت عفرين الجميلة وابنة الفنان القدير محبوب حبيب والفنان الرائع زكريا عفرين Gelek spas bavê Gulê ji bo vê nameya xweş Zibêr Zeynal gelek spas Ciwan bavê Şêrman silavê min ji te re gelek spas Cîhan Xelîl hela û xela Beya Elwerd Newertû gelek spas Firyal Şêx Yasîn Botan kul kul tehîye li dayfetikum el cemîle gelek spas Elî Polat Sersera Şivan Mihemed Şêrîn El Murra Hela û xela Firişta Firişta Delalî gelek spas Bêrîvan Kîkî bi wicûdek tislem Îsmaîl Ebû Yûsif bavê Reyan gelek spas Tehiyê min Elmanya leke exî lgalî we li deyfetikum elkerîme Mesûd Ebû Wedî sersera û serçava minewerîn bi tewfîq Hewser Hesen êvar baş. Zekeriya Efrîn hunermendê hêja û delal gelek spas ji xwe ew jî bavê hunermenda delal Firyal Şêx Şêrîn Elmura. Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekinîn û ez vedigerim cem mêvana xwenî delal hunermenda hêja Firişte Efrîn. Firişte em hinekî behsa destpêkê te bikin te çawa Çawa dest bi karê hunerê kir û tu dixwest bibe stranbêj? Bi rastî destpêkê ez yanî temenê min gelekî biçûk bû, li bajarê Efrînê bûm wê çaxê. Yanî derdora 5 saliya xwe de malbata min jî malbatek hunerî ye. Yanî dayika min distrê, bavê min li amûran dide. Ew jî gelek bandora wan li ser me hebû ku ez. Ji aliyê muzîkê yanî gelekî pê bêm girêdan. Ji pênc saliya xwe de min dest bi stranê kir. Ji xwe tê bîra min jî ku strana yekem ku min hefiz kiribû jî strana Sîpanê Xelatê bû. Sîpanê Xelatê. Ji wê çaxê de min hewl da Yanî dema pênc salî bû wê çaxê ew jî malbata te jî tu di nav malbateke hunerî de rabû û ji xwe ji bo wê yekê jî teriya hunerê girt. Min ê ji te bipirsiya min ê bigota te bandora kê li ser te heye hetanî te ev rê riya hunerê bijartiyê. Ji xwe bavê te jî mamostakî bi nav û deng ye Zekeriya Efrîn. Helbet yanî keçeke ciwan û dengxweş ji vê malbata hunerî wê derkeve. Em herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin Fireştekat bê te çi ji me re hazir kiriye? Ez bawer im te stranek farisî jî çêkiriye. Belê rast e. Tê kengî wê ji me re bêjî? Ez anha bêjim. Kêfa te yî fermo. Tiştekî cuda yî. Ew bi navê bi navê kîja stranê? Gulê Orkîdê. Gula Orkîdê. Belê. Şaxî û tekîdê, gulê orkîdê, paçmaya xestê, lebhaya bestê, xem tu ê çeşmaş, arim nişestê, şikufey şadîş, ez hem guzestî Aşînoyî derdê, xweşî di serdê, tu qelbê serdêş, xemlo nekerdê, muhtabê emrêş, der puşte perdê, her maye salêş, payîze serdê o. Destayê zerîfêş, tu destê madar, pêkerên nehîfêş, çûn gulê par par ez mehne tu dar, harom nedarê. Sayê siyahî rû bextê şûmê, şorkîdê tenhas, zîro hicûmê ji tofan û der, hayom nedarê. La li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la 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 la. Destê min û tu meytûnî ba hem qesrê bi sazê barengê şebnem şukufeyîkê xemgîn û serdê gulê orkîdes ba mîrê kam kam. Biyone zorîm gulê orkîdê gulekî cehreş pak û sepîdê kîtoyê poyîz şoxê bêhîdê buharên nedîdê ba mîrê kam kam. Destayê serîfêş tu destê madar pêkerên nehîfêş çûn gulê par par ez mehnet û dar arom nedarê. Sayê siyahî rû bextê şûmê şorkîdê tenhas zîro hicûmê ji tofan û der hayom nedarê. La li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la li li la la, la li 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 la la, la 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 la. Spas, gelek spas. Bi rastî em çûn dinyakî dil ber vê stranê. Gelek spas. Spas. Wata vê stranê çi dibêje Firişte? Li gorî ku min jê fêm kir no li ser buharê dibêje, li ser gulê orkîdê yanî ew jî cureyek ji gulan e. Gelek spas. Kamê herin hinek komêntê dijî bixwînin, Fireşteya Delal, Şêrîn El Murra, Ehla Sot, Şivan, Mihemed, Elî Polat maşallah sotêk ehle min ya gelek spas. Ehle min sot el asafîr, Elî Polat, Mehbûb, Mehbûbe Hebîb ehle firişte. Ew jî ez bi qey keça Ah, dayika te yê silavê me jêr e. Silavê min û Firişta Delal ji bernameya me, bernameya Hunervîn ji bo dayika Firişte heye û bavê te jî li vê dekê hazir e. Silavê me jî jêr e. Hunermendê Delal Zekeriya Efrîn, Elî Polat, Şêrîn Yûsif, Ser sera û ser çava em Raid Seîd Hekîm Holê temeniyatî lekum û nudîfukum bittewfîq wennecah we şukren lekum ala hazî eddeyfe erreqîqe ennaîme hudûren we gînaen gelek spas hunermendê Delal Yasîn Botan lekum kulli tehîye we teqdîr Harûn Mecid şevbaş maşallah ala hessot Bi rastî ez negiyam ez weşana xwe ser rûpelan parve bikim. Lê ji xwe ana kengî dema ku firişte bistirê ez ê wê çaxê parve bikim. Ji ber gelekî ji min tê xwestin jî gelek rûpel hene ez bi war parve dikim. Destê wa sax be Okê dişînin ji bo wan weşanê min jî. Şivan Mihemed, Bêrîvan Kîkî, Sot Harewa gelek spas. Rolan Ehmed gelek spas. Elî Polat maşallah sot ha hlu ehla. Ser sera û ser çava sot ra min Sabiye Raîa Werdet Efrîn Fireşte. Em Ayaz şev baş. Em Ayaz, Ezif Cemîl û Sot Cemîl gelek spas. Bêrîvan Kîkî. Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekinînin. Slavê min ji kesê ji me re komênt rê kirin û gurzê gula şandin di riya rûpela me de, di weşana zindî de. Firişte ez dê vê jî bi ji te bipirsim. Pirsa te bikim min û Tu ji çi staylê hez dikî? Firişte bêtir ji kîja staylê hez dikî? Staylê ku kêfa min jêr tê gelekî wilo aliyê xerbî yanî stranên hadi bin. Stranên kurdî jî hene gelêrî ne lê bi staylê nû bi slûbê gîtarê tê gotin yanî kêfa min ji Tu ti zehmetiyê wilo tê dibîne mesela nû amûreyek wek gîtarê derbasî hunera kurdî dibe? Na, ez dibêjim gelkî xweş e. Yanî her yek wek dibêje li gor zanabûna xwe li ser amûreya xwe. Belê rast. Bêtir tu li çi guhdarî dike Firişte? Ez bêhtir li stranên kurdî yê wek hunermendê Mem Ererat ez gelekî kêfa min ji stranê wî tê. Hunermend Birader, hunermend Beytûcan. Yanî Hozan Dîno kêfa min ji van hunermendar tê. Baş, tiştekî xweş e ew jî hunermend in. Yanî zehf bi nav û deng in û hunera wan jî xurt e. Gelek spas. Kam herin stranekî dî ji te guhdarî bikin. Firişte em dixwazin bêtir strana ji me bibêje. Bi rastî ew qeysî Guhê me paqij dibe. Bû dengê wilo xweş guhê me paqij dibe. Ka fermo em li çi guhdarî bikin? Stran yê hunermend Rewşan dibêje ax eman. Çipilê zerê lê berda te dilêm kiriye behra derda Însaf ke der lê canê serêm bibe ser zinda Ax eman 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 tu kulîlka dora çeman Were were lewko qurban ax eman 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 tu kulîlka dora çeman Were were ez ê qurban. Şerbetê çûktiya min da dilim ketê. Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê. Ax eman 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 tu kulîlka dora çeman. Were were lewko qurban ax eman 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 tu kulîlka dora çeman. Were were lewko qurban. Hay gelek spas. Deng sax be. Deng sax be Firoşteya delal. Rastî ê min jî gelekî kêfa min ji vî staylî tê û ez ez gelekî dixwazim li ser gîtarê bistirêm ema nizanim gîtarê. Ez dixwazim ser gîtarê bistirêm stran Wilo wek vanêk tu dibêjî ez jî wilo bêjim. Gelekî xweş kêfa min bêtir ji van vî staylî re tê. Em ê her hinek komêntê dî jî bixwînin. Yasîn Husên, Yasîn Botan, Sot melaîkî ke nesîm rebî tudaebu en nercis wel leylan. Yasîn Botan gelek spas ji bo Ewa dawiya wê Leylan gelek spas. Ciwan Muhammed ekser min ra'a Ibrahim Şêrîna Semîra Ibrahim ehla sot Cîhan Xelîl Alî Polat Cîhan Xelîl Em aya sot mitil kenar yuxerrid fewqe şeceretil hub gelekî spas Hekîm Holê Ser sera û ser çava. Em ê li vir komêntê xwe hinekî bisekinînin. Fireşte em hinekî behsa te û projeyên te bikin. Gelo çi di projeyên te dema pêş de henin? Te tiştek hazir kiriye, stranek, klîbek? Bi rastî ez hewl didim ino tişkê hazir bikim. Yanî ew jî ez dixwazim staylik neh, klîbek neh hazir bikim. Yanî ew jî wilo wek ino staylekî xerbî be, evînî be, yan tişkî wilo xweş. Yanî tu dixwazî tiştekî wilo cuda be ji mesela devera me, devera Efrînê, devera Qamişlo. Erê ji ber ku her du klîbê min çêkirin jî yanî Tiştek klîb te te hazir kirî ne? Belê rast e. Tu ji kar wan ji wilo ji me re bi nav bike çend klîb te hazir kirine? Di klîbê min hene. Her du jî li ser Efrînê ne. Yek bi navê Efrîna min e û yek jî bi navê Nameya Penaberan. Yanî tu wilo dibêjî çend stranê te hene yê te ê bi taybet yê te? Ev her du ne. Her du tenê ne. Belê. De ka ana li vê dekê ez û te em ê stranekê hevbeş bêjin. Me çi stran neqandibû firişte? Serkaniyê min diye lê serkaniyê min diye. Elî em herin wê jî bêjin. Ez û firişte vê stranê bi hevdû re bêjin. Bi rastî stranekî gelekî xweş û navdar û di dema xwe de vê stranê gelekî navda û hîn jî yanî wek dibê wê bimîne û bimîne tiştê tiştê xweş xweş e. Fermo. Serkaniyê min diye lêlkaniyê min diye wê gula li baxçe abiye ax lê min pêre çûye wer wer sebra dila. Avşkaniyê aniye li cerê avê daniye dara te bi xwe çandiye çimkî dilêm dijîye wer wer sebra dila. Serkaniyê min diye Lêlkaniyê min diye wê gula li baxçe abiye ax lê min pêre çûye wer wer sebra dila. Kaniyê aniye li cirê avê daniye Dara te bi xwe çandiye Çipkên dilê pêşiye Were wer sebra dila Wer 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 wira wer wer sebra dila Te nadim bav û bira Wer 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 wira wer wer sebra dila Çavê reşkan ya kila. Dorkaniyê bidare li li dorkaniyê bidare Siyê daye ser zinare dê herike ava sare Wer wer sebra dila Hero sibê wê vara lolo hero sibê wê vara Kewa derfire li wir ra sebra dila çend awê ra Wer wer sebra dila Wer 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 wira wer wer sebra dila Sinalim bav û bira Wer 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 wira wer wer sebra dila Çavê reşkan ya kila. Kewêka ser zinara lê kewêka ser zinara hêrîna xwe ser çinara bixwîne sibê û êvara wer wer sebra dila. Firî li ser şax û dara lê li firî li ser şax û dara tirsa min ji wan neyara rabikin cî û wara wer wer sebra dila. Wer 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 wira wer wer sebra dila Te nadim bav û bira Wer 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 wira wer wer sebra dila Çavê reşkan ya kila Wer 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 wira wer wer sebra dila Te nadim bav û bira Wer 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 wira wer wer sebra dila Çavê reşkan ya kila. Gelek spas, spas dikim Firişta Spas Delal bo te ev te jî. derfet da min, min û te me bi hev dûr stira. Rastî ez gelekî kêfxweş im ge ez û Firişte me bi hev dûr stira, gelek spas. Em ê herin hinek komêntê dijî bixwînin Firişteya Delal, em ê herin nebê ka çi komêntê ne hijmer hatine Ciwan Mûsa Darî. Silavê min jî ji te re Gelek spas Zekeriya Efrîn hunermendê hêja û delal silavê min ji te re. Em Ayaz ser sera û ser çava Omar Fîraz êvar baş ji bo we û mêvana we. Gelek spas Ferhad Îbrahîm mesel xêr Ferîd Hesko bidine xeniyet Ciwan Haco mamosta Mamoste min min fenanitne tiştekî Ciwan Haco girtibe em ê bêjin derfet hebe jî em ê bêjin. Ser sera û ser çava Cûdî Muhammed Cîhan Xelîl Alî Polat Yasîn Em Ayaz Cîhan Rojda Yasîn ser sera û ser çava Elî Polat, Mayas Hekîm Holê, Cîhan Tiştekî ne hatib li pêşî ez nizanim Mihemed Xalid Mihemed Slavê Mişter Şiyar Ehmed Tiştekî nû binerin Zekeriya Hunermendê Delal Masûm Xalo Slavê Mişter Xaloyê Delal. Şêro Xoc, Şêr î gelek spas. Em Raed Seîd bi tewfîq daim. Hunermendê delal Xalid Mihemed, Ehle Fenan Îbo Can, Hêvîn Efrîn, silavê min jî ji te re keça Efrîna delal. Elî Polat, ser sera û ser çava. Em ê hinekî li vir komêntê xwe bisekinînin û em ê herin stranekê di jî kavê te çi hazir kiriye firişteya delal te çi stran ji me re hazir kirî? Em çi guhdarî bikin ana? Stran bi navê Şeftarî bû. Şeftarî bû. Ji xwe ev strana min î mufadel e wek dibêje. Ev a te yan Na yanî. Ya te jî girtî fermo kerem. Şeftarî bû dîsa ez tenê me bê yara xwe me bê yara xwe me ez tirş çavê min wek baranê dibarin. Bê roj û şev li benda yarê xeber nayê, xeber nayê tenê bûm gelekî zor e zirsim dayê. Tu caran te ji bîrê nakim, tu caran ji kesek din Hez nakim bê te nameşe jiyana min yara min. Tu caran te ji bîr nakim tu caran ji kesek din hez nakim bê te nameşe jiyana min yara min yara min. Tê bîra min şeva reş tarî baran dibarî Baran dibarî û xeyalên gotine min yar zewiciye. Çima çûyî ji jiyana min çima yarê çima yarê tu zanî êdî ev jiyan ji min re bû tarî. Tu caran te ji bîr nakim, tu caran ji kesek din hez nakim, bê te nameşe jiyana min yara min. Tu caran te ji bîr nakim, tu caran ji kesek din hez nakim, bê te nameşe. Jiyana min yara min yara min. Hey gelek spas. Gelek spas. Ê min bixwe min nema xwe girt. Min jî raşt maykê û min jî got ka bise ez ê jî ema derbas bibim. Gelek spas Firişteya Delal ji bo vî dengê xweş. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im îro. Dengekî xweş û zelal. Spas dikim. Gelek spas. Firişte ez vê jî ji te dipirsim Firişteya biçûk çi ji Efrînê tê bîra te? Tê bîra min. Yanî wê çaxa te dev ji yanî înşallah wê Efrîn jî veger û hemû deverên Kurdî jî vegerin. Înşallah. Wê çaxa te dev ji Efrînê qeriya wilo çi yanî Devera wexta tu ji Efrînê derket. Di dema dawî de çûlo ma di pîra te de? Bi rastî yanî roja ku min derketin ew bi xwe yanî di bîra min de maye û ez nikarim ji bîr bikim. Xwezaya Efrîn giş li ber çavê min e. Û gava ku em di ser Jêr dibêjin Cebel Ehlam di Basûtê re em derbas dibûn. Ji bo ku em ji Efrîn derkevin ew xweza yanî ji ber çavê min nare. Rojên xweş bûn jî û nexweş bûn jî lê. Belê rast e. Înşallah Efrîn vegere. Bi rastî yanî min nedixwest ez te pê bi vê pirsa xwe teaz bikim bes pirs mero dike tiştek te ser Efrînê çêkiriye te hetanî niha? Erê. Her du stranê min. Her du stranê te te ser Efrînê tişkî ne te çê nekirî? Na. Yanî wilo Yanî di karê te de tiştekî ne tune ji bo Efrînê tiştekî di çêke ji bo vegerê. Ez hewl didim çêbikim. İnşallah serkeftî be. Spas. Hêviya serkeftinê ji bo te û hêviya hemû deverên Kurdî vegerin û her kes li cî û warê xwe vegere inşallah. Em hinek komêtê dijî bixwînin û ez vedigerim cem te. Firişteya delal hazîrî a stranekê ji me re bik stranekê dijî wilo xweş. Heya ke ez hema hinek komênta bixwînim tu ji me re hazîriya stranekê bike. Elî Polat wela fikerta aşîtiyê. Elî bi xwedê ne aşîtî ji Efrînê ye keko. Lehcet he ma tişbeh lehcet Efrîn. Ew jî wek me diştexile naxwaze ez zehmetiyê di axaftina wê de bibînim. Em Raed Seîd ser sera û ser çava Şêrîn El Mura Hey ma zalet sixîra rih titewwer ekter înşaellah. Hêviya serkeftinê Şêrîn Mura gelek spas. Ka firişte em li çi guhdarî bikin? Te çi ji me re hazir kiriye? Ez ê stranekê bêjim bi navê Birîndar im. Fermo. Bindest im de were canê min o. Baş dest xweş gelek spas gelek spas Firişteya Spas delal. xweş. Firişte tu bi çend zimana kari strana bêjî tu bi çend zimana dibêjî? Erebî tiştekî erebî tu nizanî. Berê piçkî. Yanî te hewl dayê nû te erebî tiştekî bistirê? Me hewl daye yanî ez meqte'ekê carê ji erebî. Dikarî ji me re tiştekî wilo erebî jî bêjî? Em wilo binerin bê. في احساس ماليني وفي خوف دموع في عيني مش قادرة اداريها ظروف معنداني بتجبرني حبيب انساك ظروف كتير تاني بتمنعني اكون وياك مش هنكر حقيقة حاجات حلوة وبريئة حسيت معاك بيها طبيعي تتغير عشان بعديها شفت عذاب طبيعي هتغير مادام بسهولة كده بنساك. Spas, gelek spas. Bi rastî min got yanî keçek wek te farsî distirê, erebî jî zanibe bistirê. Firişte wek niha bîngeha Efrînê de çawa nû na muzîka Efrînê û hunera Efrîn de û yanî ew qeysî çi qeysî yanî çi qeysî zengîn e hunera Efrînê? Yanî hunera Efrînê bi nav û deng e. Yanî ji xwe bi wê tê naskirin. Bi hunermendê Cemîl Horo, Elî Tico. Yanî ew qeysî bêtir hunera kurdî wek dibêje ji Efrînê gelekî ez dibînim bêtir pêşketîtir e. Sedema wê çi yanî sedema pêşketina hunera Efrînê yanî ê min nerim dengê wa pir pir xweş e. Dengê wa pir xweş e çiyayî ye. Dest xweş ji bo van stranê te jî û dengê te jî sax be. Şêrîn El Mura Sersera û serçava Fêsel Şingalî Ebû Nêçîrvan Allah yatîkum elf afiyê Hêvîn Efrîn Allah ala hel ihsas Şêrînê Cîhan Xelîl Înşaallah tirca Efrîn cennet Allah ala el erd ve ye'eddu el eman ve selam ala cemî enha Rojava ya Reb gelek spas Sîlîn Umer Mehbûba Hebîb Sot ekser min Ra'a Sellemet L'Eyadî gelek spas Yasîn Botan Fexredîn Ebû Mihemed êvar baş serçava Sêlîn Umer Sotha Ra'a Sêlîn Umer Şi usma Firişte Zekeriya Xwişka Sêlîn navê wê jî Firişte Zekeriya Efrîn e ji bajarê Efrînê yê. Îro bûyî mêvana me bi rastî dengekî gelekî xweş. Şerîf Kotê ser sera û ser çava mamê min î delal. Alî Polat, Sêlîn Omar, Firişte, Fexredîn Ebû Mihemed Ghîna Ekser min Ra'a, Ehmed Eko, Meselxêr lekum, Kaşo Qadî. Ka em her li stranekê dî jî ji te guhdarî bikin ka te çi ji me re hazir kiriye Firişte. Ez ê stranekê birader Yanî bêjim. stranê te yek ji yekê jî xweştir in ez naxwazim îca çênabim komênt jî ji me re tên em komênta jî dixwînin. Bi rastî dema me jî hindik maye em dixwazin strana bêtir jî bêjin. Fermo. Stran ya birader. Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul li dibişkivin Dema tu dikenî hemî êşêm dimirin Birînên min dikewin gul li dibişkivin Li ber bayê keziyên te bilbilal û hêş dibin Hemî demsal bihar in. Dema tu dikenî yarê dema tu dikenî yarê dema tu dikenî haho dema tu dikenî Hemî demsal buhar in dema tu dikenî yarê dema tu dikenî yarê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Hem hekîm im hem luqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilêm hicran e Hem hekîm e hem luqman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilêm hicran e Kî dipirse li fermanan kî dipirse li hicranan Hemî demsal buhar in dema tu dikenî yarê dema tu dikenî yarê dema tu dikenî haho dema tu dikenî Hemî demsal buhar in dema tu dikenî yarê dema tu dikenî yarê dema tu dikenî haho dema tu dikenî. Dest xweş, dest xweş. Rastî gelekî kêfxweş im. Ji bo vî dengê xweş gelek spas. Spas. Firişte yanî dema biçûkanî tu fêrî muzîkê bû, fêrî fêrî strana û hunerê bû, tu wê çaxê jî tu amûreya gîtarê dixî? Na, Çend salî çend salî di te xwe fêrî gîtarê kir? Yanî Ez 12 13 salî bûm min xwe fêrî gîtarê kir ew jî ji xwe bavê min ez fêr kirim. Bavê te te fêr kir. Belê. Ji xwe te ew qeysî rehetî jî te dît yanî zehmetî te nedî bavê te. Belê rast e. Kengî yanî dema te dît te vala bû te banê dikirê wer Erê. fêr bi gelek spas. Lavê min jî ji bo hunermend Zekeriya Efrîn in. Gelek spas ji bo vê Ji bo vê hunera ku te dayê vê keça delal, keça biçûk hêviya serkeftinê ji bo wê dixwazim. Ka em ê hinek komêntê dî jî bixwînin. Hêvîn Efrîn. Cîhan Xelîl dibêje, Ena merra zirt Efrîn resexit cemalha fî zakirtî. Ma ensaha Ma heyît we keyfe entum min welidtum fîha. Bi rastî êm ez neçûm Efrînê ji xwe yanî hetanî ana jî ez dibêjim çima yanî ez neçûm Efrînê me Efrîn nedî. Mihemed Bîco sersera û serçava bavê Îsra Elî jî dibêje ez çûme Kefercenê. Meha Yûsif Allah Allah ala hessot el-cemîl ji Semîra Îbrahîm sot cemîl raa Hêvîn Efrîn Zekeriya Efrîn sersera û serçava Sêlîn Umer Şêrîn el-Mura وأنا كمان ما زلت مترسخة في خيالي جمالها وطبيعتها طبيعة عفرين الجريحة فرحة محمد أم آياز سيلين أم آياز روجدا يوسف ياسين روجدا ياسين سيلين عمر أم آياز ما شاء الله صوتها رائع بربي معلش من شان الكل ينبسط معنا Meha Yûsif spas bo te Ebdulhelîm Kendal Cîhan Xelîl înşaellah tirca misl ewel û ehsen înşaellah. Firişt em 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 li çi guhdarî bikin ana? Êm ez naxwazim bernama me xelas bibe. Çiqas stran li cem te hebin em ê gişa bêjin. Saetek bi du saet bi. Ez ê strana dawî bêjim. Strana dawî. Belê. Fermo, fermo, kerem ke. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim li cem te gotina te yî dawî tu bêjî ji bo kesê li me guhdarî û temaşe dike ji bo malbata xwe ji bo mamosteyê te û bavê te Zekeriya Efrîn û ji bo Efrînê binevê tu çi dibêji? Ez ê xatirê xwe bixwazim û ez vedigerim cem te. Gotina te yê dawî û stranê dawî. Belê delano guhdar û bînerên me em li vê dekê gehiştin dawiya vê xeleka xwe yê vê heftiyê jî. Hetanî heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spasî ji bo her du hevkarê min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewer ser weşana zindî. Ana hûn û Firişte li gel hev gotina wê dawî û strana dawî. Fermo. Ez spasiya bernameya we dikim. Bi rastî ez kêfxweş bûm ku we derfetek da min. Û silavê min ji bavê min û keça apê min re hene, ji dayika min re, ji hemû hevalê me ê ku li me temaşe dikin. Ji her çar perçeyê Kurdistanê bi taybet Efrîn û xelkê Şehbayê. Û ez bi hêvî min ku Efrîn û Girê Spî vegerin û spas ji bo we. Fermo, fermo strana dawî ji me re bêj. Heware Leyla Leyla Heware Leyla Ez bûm têrek çeng birî te dilê min hêla Heware Leyla Leyla Heware Leyla Ez bûm têrek çeng birî te dilê min hêla Leyla tu canî heyva şevanî Nav û nîşanî Xuda naxêla Leyla tu canî heyva şevanî Nav û nîşanî Xuda naxêla. Kaniyek vînê ji dilîza hate ber mala te Dilê te tê de raza bîlan ka vîna te Kaniyek vînê ji dilîza hate ber mala te Dilê te tê de raza bîlan ka vîna te Tu şiyar neke ji xewê re.